د ولاتê Japonyayê de rojekî her wekî xwe ye. Ji bilî ku robotek qehve çêdike. Dema em kêfa muşteriyan tînin dilê wan geş dibe. Ji ber wê yekê me ev robot çêkir. Masahiro Kano xwediyê kompaniya makînaya ku robotan çêdikin û robotên wan di varê mirovan de kar dike wekî xwaringeh yan ji di cihê kêf û şahî de. Ew dibêje teknolojî di demekî girîng de li Japonyayê de ava dibe. Pirsgirêkên me hene. Wekekên bûna ji dayîbûnê pîr û kalên me zêde dibin ku di encamê de kêmbûna bi destxistina kar çêdibe. Ji bo çareserkirina vê pirsgirêkê jî me ew robot afirand. Müşterî di qehvexaneyê de qehve dixwaze û robot jî vê amade dike. Heta filtreya qehvê jî paqij dike. Ew dikare tiştin ji bilê qehvê jî çêke. Lê qehve herî sereke ye. Kano dibêje robot bi mejiyekî çêkirî xizmeta xwe baştir dike. Robot datayên rûyên muşteriyan û kad çi dikire digire. Bikaranîna van datayan ew hewl dide ku kirîn û firûtinê baştir bike bi kêfxweşkirina muşteriyan. Barista bi axaftinê xweş bi rûyekî bikin karê xwe dike. Ez difikirim ku ev pir bi kêf e. Bi kêf e ji ber ku ev tecrübeyekî nû ye. Tiştekî balkêş e. Mêwanan dibêjin tema qehwe jî baş e. The aspect of the desk is a little bit strange because ev robot piçekî ecêb e ji ber ku ev robot vekî mirovekî ye. Ev piçekî xerîb e. Lê belê bu qehvê ez bêjim gelek baş e. Kompanî Robotics dibêje ew dixwazin heta sala 2021 300 robotên wekî wiya bifroşin. Kompanî li ser çêkirina wexwarinan dixebite. Lê ev dixwazin di demên nêz de makînekî îcad bikin ku bikaribe körî û xwarina Japonyê ramen çê bike.